Temaşevanên hêja û birêz dîsa em bi bernameyeke din li ser ekranên we ne. Îro jî em ê li ser mijara gumana zendîbûnê bisekinin. Ez bawer im îro jî em ê gelek tişt hîn bibin bi hev re. Ji ber ku mêvanê me stûdyoyê mamosteyê me birayê Milazim em dîsa bi wî re ne. Belê birayê Milazim xêr û xweşî hatin. Xwedê we xake xêr û xweşiyê da ser ji temaşevanê me yê hêja, dua dirûstiyê Xwedê li ser we hemûyan be. Yuhenna serê şeşa rêza 39 dibê daxwaza ewî ez şandime ev e, ku ez ji hemûyên ku wî dane min tu kesî unda nekim, lê roja axretê de wan ji mirinê zendî kim. Divê Ez jî ew ê ku hemû dane min, wekî ez jî wan biparêzim ji bo ku unda nebin heta roja axretê. Ez ê wan ji mirinê rakim. Belê. Wir hat gotinê wê derê de mizgîniyê de ku Îsa bi xwe got, Ew ên ku Xwedê dane min, ew ên ku baweriya xwe min anîne Xwedê ew dane min ku ez roja axiretê wan zêndî kim. Demek hinek belkî difikirin zêndîbûn wê bi destê kê çêbe belkî milyaketê bên me zêndî kin. Na. Rast e Xwedê divê milyaketên xwe gehekî bişîne ji çar aliyê dinê qulbê dinê Bawermendên Îsa Mesîh topî cem bike ser bilindayekî heta ku pehê hev re bêne ser dinyayê. Lê zêndîkirin bi destê Îsa Mesîh e ya bawermendên wî. Îsa ji rast e milyaket wê hildin lê veguhastin jî bi destê Îsa Mesîh e. Çawa mirî wê rabin bêne guhastin Zêndî jî em bijin merivê nemirî jî ku ser dinyayê mane bawermend ew jî bêne veguhastin. Îdî ew zêndî nabin çimkî îdî zêndî ne lê îdî ti car jîna xwe de mirinê nabînin. Lê çi dimîne aliyê zêndîkirinê yan veguhastinê ew ji destê Îsa ye. Mamosteyê min niha yek Yek Korintî 15 serê 15 rêza 51 57 da divê hela bibên ez ê we re surekî bêjim. Ji me her kes wê nemirin lê em her kesê ji bêne guhastinê. Nişkêva. Demeke kin de çawa çavê xwe bikopînî li dema lêdana boriya axiriyê. Çimkî gava borî bê lêdanê mirî wê helekî nederistbûyî de zendî bin û em ê jî awa gotî yên ku nemirine. Li vir em dibînin ku bi lêdana boriyê wê mirî zendî bin. Bona deman Xwedê destê milyaket de çax em kitêba aşkeretiyê dixwînin Borî dane destê wan. Ew her borî meremê wê heye zemana didine kifşê. Boriya axiriyê îdî çaxê bê lêdanê hatina Îsa Mesîh e. Hatina wî ye pêşin ew duda lê zêndîbûna miriyan e pêşin. Dema hingê de çaxê borî bê lêdanê mirî wê zêndî bin divê. Amîn. Dîsa yek Tesalonikî serê çar rêza 13 17 wisa dibêje Birano em dixwazin ku hûn derheqa miriyan de zanibin ku ber xwe nekevin mîna ewên bêguman. Ewa heger em bawer dikin ku Îsa mir û ji mirinê zindî bû, usa jî Xwedê wê miriyên ji baweriya Îsa bi wî re vegerîne. Em vê yekê bi gotina Xudan dibêjine we, em ku heta hatina Xudan bijîn, zendî bimînin. Tu car pêşiya miriyan nakevin. Xudan xwe xwe bi hebandina fermanî bi dengê pêşiyê. Hilbirina fermanî belkî. Belê. Bi dengê. Bi dengê serokmilyaket û lêxistina boriya Xwedê wê ji ezman dakeve û ew miriyên ku Mesîh bawer kiribûn wê pêşiyê ji mirinê zendî bin. Paşê em ên ku zendî mane em ê wan re tevayî ewan re bêne hilbirinê û hewê de rastê Xudan bên û aha Heta hetê tevî Xudan bin. Belê. Rabûna miriyana duda jê ez dixwazim cîkî bixwînim. Belê. Mesele hêna Pawlos da Pawlos digot hinek şertîne ji rastê tiştekî dibêjin ku Bîbliya sahî nake mesela kitêba pîroz sahî nake. Belê. Wan digot îdî rabûna miriya çêbûye. Hêna Îsa da gava ew ji nava miriyan rabû. Ew bû tiştekî ha hate serî. Demek dibêje gava Îsa ji nava miriyan rabû. Kesên pîroz, bawermendên Xwedê gelek ji nava ji mirinê zêndî bûn û ketine bajarê pîroz gelek gava hatine kifşê. Lê eva ne hesab dibû rabûna miriyan, çimkî ewa cî da. Mesela aliyê Urşelîmê yan derdorê Urşelîmê rabûn, ew ne hemtomerî bû ya temamiya dinyayê bû. Çimkî gava em bona zêndîbûnê xeber didin, em bona temamiya dinyayê dibêjin. Lê ew ça nîşangek bû ku Îsa zêndî bû. Ev jî îzbatî bû ku Îsa Xwedê xweş hat. Na ez dixwazim vê derê bixwînim ya bîstî aşkeretî kitêba aşkeretiyê ya bîstî. Belê. Serê bîstî. Ji rêza çara belkî bixwînim heta şeş jî pê re divê hingê min ev aşkeretî yanî Xwedê dîtinokê de aşkere dikir ku paşê wê çi bibe. Belê, Yuhana ra. Wekî nav gelê me de peyxam an wehî tê gotin. Belê. Aşkere dikir ku paşê wê çi bibe. Divê hingê min bi başî kursî dîtin li ser kîjanan ew rûniştin yên ku wê dîwan bikirana, dîwana temamiya ew ê bikirana. Lê wan haziriya xwe didît hingê. Wisa jî min ruhên wan merivan dîtin Kîjan bona şehadetiya Îsa û bona xebera Xwedê hatibûne serjêkirinê. Yên ku cinewer û nîgara wî nehebandibûn û ne ji mora wî hildabûne ser eniya xwe yan destê xwe. Ewana dîsa zêndî bûn û bi Mesîh re tevayî hezar sal padişatî kirin. Lê ew miriyên mayîn zêndî nebûn heta hezar sal temam bû. Ev e zindîbûna milyane pêşin. Xazî û pîroz e ew ê ku para wî li zindîbûna milyane pêşin de heye. Mirina duda li ser wan hukm nake, lê ew ê bibine kahînên Xwedê û ya Mesîh û wê bi wî re hezar salan padşatiyê bikin. Demek Ev nabêje hemû mirî wê rabin. Tenê ew yên ku xapa xwe şîştine. Zêndîbûna dema zêndîbûna din jî hemû kesên ku dinê de hatine dinê mirine. Lê ev tenê yên pîroz bûn. Lê vir zelal dibêje eva zêndîbûna pêşin e. Demek Nebûye heta hingê. Lê eva çi çax wê bibe? Axir zemana gava îdî Îsa wê bê hezar salî padşa dê bike. Wir nivîsar e. Demek ew ên ku dibêjin zêndîbûna miriyan bûye ya pêşî îdî, mesele ya kitêba Meta de nivîsar e çend miriyên pîroz rabûn bajêr de kifş bûn. Wê va girê didin ew ne zêndîbûna miriyan e pêşin bû. Dîsa di me nîşangek bû ku Îsa ji mirinê rabûye, belkî niza meremê Xwedê çi bû bona wan kesên ku rabûn. Wir nivîsarê hene xizmetkarê Xwedê ber textê Xwedê, belkî ji wan in çûne nava îdî hingê de xizmetiyê dikin lê çi dimîne bona rabûna pêşin hela hê nebûye. Wê hêna hatina Îsa Mesîh de bibe pey hezar salî re. Dibê yê mane mirî pey hezar salî re paşê hemû dinya wê rabe. Îdî herekê Îsa dibê maşê min cem min e, tevî min e, ez ê maşê her kesî bidim weke karên wan, weke kirinên wan. Li ser vê tiştî de ez dixwazim Meremê tiştan bibêjim. Xwedê hê kûr em nizanin çima sa bû. Çimkî kitêba Pedrûs de dibê Îsa Mesîh çû ew ciyê bê bin, kora bê bin. Dibê çû danasîn kir lê ne hemû miriyan re. Wan re ku dibê yê zemana zemana nû da derengî diketin û hat bi avê xeniqî bûn. Miletê mayîn ê ku bawerî bi Îsa Mesîh neanîn û yê ku mizgînî nebihîstin, em bibêjin wê dawiya wan bi çi awayî çêbe? Ew nava zêndîbûna pêşin de wê nîbin. Belê. Çimkî zelal nivîsare ew ên zêndî bin, kîjan ku bi baweriya Îsa Mesîh çûne wê dinê, ber cinewir dane ne hebandine, ne mora wî li dane, ne nîşana wî, ne hejmara wî. Ewa zelal e êdî kê wê rabe. Lê çi dimîne ew kesên ku mizgînî qet nebîstine, kitêba pîroz dibê Xwedê rast e. Xwedê tevî her kesî karê xwe wisa dike ku tu zar ziman ber wî nebêje mesele ez ne cabdar im. Dibe rast e mizgînî nîbûye, qanûna Xwedê nîbûye lê Xwedê qanûna xwe ça dibê dilê wan de aşkere kiriye. Divê heta hingê jî ku ew hev gunehkar dikin yan bêsûc dikin yan bêguneh dikin. Mesela ew fehm dikin heqî neheqî kîjan e ne dibêjin ev ne îzin e, ew ne îzin e, eva ne lazim e. Evî tiştê qencî xirabî êdî zanin. Cîkî din îsa dibê kê re hindik hatiye dayînê wê hindik bê xastinê. Zêde hatiye dayînê zêde wê bê xastinê. Na Xwedê jî dî weke dayîn standina wan wê roja dîwanê tevî wana ya xwe bike. Belê. Û her wekî din serweriya hezar sala yanî nehatiye nivîsin wê warekî çawa be û wê li ku derê be. Li ser vê yekî yanî hemû miletên xwedênas Em bêjin li her netew, li her ser ser axekî da, ser welatekî da jiyan dikin. Li ser çiyekî wê bicivin weke li ser coğrafya. Demek mervên ku zêndî bin û bêne veguhastinê nivîsarê laşê wan wê bibe yê ezmanî îsa bona wan got ew ê ne bizewcine ji mêr kirin wê wek milaketê Xwedê bin. Demek û ew namirin. Namirin îdî. Ew laşê wan namirin. Lê li ser dinyayê li gora gotina Xweda wê meriv bimînin. Îşaya 24 da nivîsare gele ciha nivîsare ku çawa dara rez Daha dikişînî top dikî lê tek teka em jî yek yeka wir dimînin. Dibê aysa nava milet de wê hindik meriv bimînin. Çimkî wir ne tenê bona wan merivan tê gotinê ku yê bêne zêndîkirinê hildin yan jî wê rabin. Lê bona wan merivan jî divê wê bizewicin. Yanî Ev jî ji wan tengasiya hinekî ser dinyayê bimînin. Belkî ew ê baweriya xwe bînin lê nehatine hildanê, jorkirinê lê man îdî jî baweriya wan va girêdayî belkî. Lê belkî poşman bû ber Xwedê çi dibêje? Wê li ser dinyayê zêde bin. Wê wexta hezar salî em bêjin. Ev ne êdî bona yê zêndî bûyî ne. Milet wê hebin, ziman wê hebin lê cem Xwedê milet ew tune. Paşê ewana dibê wê êsta zêde bin weke qûma devê berê. Heta dibê jîna wan weke dara be, jîna dara. Heta dibê yê cahil wê sed salî de bimire. Sed salî be paşê bimire. Hinek hene wê gune jî bikin. Lê dibê kê gune bike heta dêbav ji wê nifira nelat wan bikin bêjin te çima ber Xwedê gune kir. Lê yên hildayî dibê mirina dida ser wan hukm nake, êdî ew namirin. Lê wir em dinêrin dibê wê bimirin lê jîna wan wê dirêj be. 700 sal, şest belkî hezar sal, hezar sal na lê êdî nêzîkî hezar, 900 mîna Adem ha. Lê dibê paşî wan, paşî hezar salî şeytan gerekî derê. Dîsa xirabê xwe bike, hinekî dîsa gudariya wî bikin. Wê demek ew ne dibêjim ev xwedê nasin kîjan hatine hildanê. Çimkî divê mirina duda tune. Lê ser dinyayê ev meriv dîsa hene wê ji tobeya xwe ji baweriya xwe bikevin pey şeytanê re paşê divê dîwana Xwedê wê hingê bibe paşê zêndîbûna duda wê çêbe. Yên hatine hildanê yan zêdî bûne yan jî hatine guhastinê hal zewac tune. Lê yên ser dinyayê mane nehatine hildanê. Lê belkî bi curekî ca axiriyê bawer kirine lê nehatine ça divê ne hêjayê hildanê bûne. Hingî hal zewac hebe çimkî divê merivê zêde me bibin weke qûma devê behrê ser dinyayê. Berê temaşevanên hêja û birêz bi rastî em hatin ber dawî bi dawîbûna bernameyeke din lê ez hêvîdar im em ê dîsa bi bernameyeke din de em ê bi hev re bin em ê dîsa sohbetên xweş bi mamosteyên me birayê milazim re em ê dîsa gelek tiştên nû hîn bibin lê hêvîdar im we îro gelek tişt hîn bûne.